Li Tirkiye projeyasaya derbarê guherandina xalên rêxistina baroyan de, kujaliyê Partiya Desthilatdar AK Partî ve hatiye amadekirin, bîmzeya Partiya Netewperest MHP bo parlamentoya Tirkiye hat pêşkeşkirin. Wekîlê Koma AK Partiyê, Cahit Özkan di civîna çepemeniyê de rakand ku, li bajarên ku hejmara parêzeran 5,000 zêdetir e, rê pêdayîn ku baroyeke din bêvekirin. Marjî kombûna herî kêm 2,000 parêzeran el dor vê baroyê. Gorî vê xalê jî li bajarên İzmîr, Ankara û Stenbolê ku rêjeya 168 yekîtiya baroyan pêk tînin, rê tedayîn ku baroyên nû bên vekirin û her wiha qebûlkirina endamtî û serlêdana bo baroyan dêne çar bê. Her wiha ger baroyek bi endamtiya 2,000 kesan hat pêdamezrandin û piştî demekê hejmar jêr 2,000 bikeve, dê yekîtiya baroyan Tirkiye nivîsê bişîyene bo wê baroyê. û ger tundurê 6 mehan de şertê hebûna 2,000 parêzeran pêk neyêne, dew baro bê belavkirin. Siyasi iktidar, hükümet AK Parti dixwaze avukata jî bêxebin destê xwe de, bin kontrola xwe de. Niha yê goş 5,000 zêdetir sê baro hene. Kîjanın Ankara barosu 17,598 avukat tê ne. İstanbul barosu 46,502 avukat hene. İzmirê jî 9,612 avukat hene. Yani evê de hemiş 5,000 piçûktirin. Dixwazin her sê bajarê mezin avukata bêxin sê çar parçe û yego nizîkî wa em bêjin gelek menfaata bidnewa ji ber ku bigihînin xwe wekî nîje müdahale avukata jî bikin, avukata parça parça bikin. Partiya Desthilatdar AK Partî derbarê projeyasayê de serdana partiyên opozisyonê Tirkiyeyên wekî CHP, HDP û Partiya İYİ kirbû. Lêbelê partiyên opozisyonê jî diyar kirin ku piştgiriya vê yasayê nû nakin. Endamê baroya Ankarê Parêzer Emrah Şahin jî dide zanîn ku parçekirina baroyan hem tıqada hukukê de hem jî tıqada parastinê de de cudageriyekê jî bixwe re bîne. Baroların çok seslilik gibi bir problemi yok. Niha zêdetir behsa pirdengiyê tê kirin. Lê tu kêşeyeke baroyan di vî warî de tuneyê. Baro tu partiyên siyasî yan nêrînên siyasî temsîl nakin. Mînak ez endamê baroya Enqerê me. Lê nasnameya min ya siyasî hûn nikarin bizanibin. Ji ber ku hemû parêzerên Enqerê girêdayê baroya Enqerê ne. Lê ger baro bên parçekirin, di warê siyasî de vê bibin sedema cudageriyê. Bes di parastin û hukukê de cihê cudageriyê tuneyê. Bi vê pêngavê parêzeran zêdetir dê gel zirarê bibînim. Dema mirov bipirse bê tu kîjan baroyê, vê wextê evek dibe ku bandorê ser biryar û têkiliyan bike. Li gorî projeyasayê ku bo parlamentoya hatiye pêşkeşkirin, dêtpergela hilbijartinên baro û yekîtiya baroyên Tirkiyeyê tu guherîn çênebin. Lê ji endamezrandinê ku çar kesan pêk werin, dê tundurê 6 mehan de bi wergirtina îmzeyên 2,000 endaman xebatên damezrandina baroyeka nû dê temam bikin. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.